Mr. Chairman. Roja Çarşemê rojeka pir bi pirsgirêk bû di demê ku berbijarê Dadgeha Bilind ya Amerîka Brett Kavanaugh rastî pirsyarin germ bû. Gelek xwepêşandan hebûn û di heman demê de di hundirê dadgehê de nerazîbûn di navbera sînatoran de çêbû. Sînatoran rê nedida hevdû ku biaxivin û dengê xwepêşanderan ji dengê sînatoran bilindtir bû. Mr. Chairman, I think Cenabê Serok, ez bawer im divê ev kesê deng bilind bête derxistin. Hindek ji wan matmayê man bi rewşa xirab ya di hundirê dadgehê de çêbûyî. Ev yekem daniştin e ez dibînim ji bo dadwerekî dadgeha bilind li gor pîvanên bêserûberan. mob rule. Kavanaugh kesê duyemîn e ku Serokê Amerîka Donald Trump hilbijartiye ji bo dadgeha bilind. Demokrat soz didin ku li dijî berbijariya Kavanaugh şer bikin lê dengên li dijî Kavanaugh kêm in. Demokrat iddia dikin ku Koşka Spî dokumentên girêdayî bi Kavanaugh hene di demê ew parêzer bû di bin rêveberiya George W. Bush de lê ew belav nakin. What is the administration? Rêveberiya Trump ji çi ditirse ku pêş gelê Amerîka bide? Ew çi vedişêrin? This is the most incomplete. Ava pêdaçûna pirî kêmasî bû û ya herî bihizbatî bû û ya herî nezelal bû ji her destnîşankiriyekî dadgeha bilind re ku min di jiyana xwe de dîtî. Komariyan jî bersiva wan da. Senators Di dîroka Senatoyê de, senatoran zêdetir dokument li ser Kavanaugh hene, pitir ji hemî berbijêrên din. I believe this fight. Ez bawerim ev şere tenê rêyekê ji bo hevkarên me yên demokrat dîsan roniyê bixin ser hilbijartinên serokatiyê yên 2016. Kavanaugh bi bêdengî rûnişt ta ku dema axiftina wî hat. My judicial philosophy is straightforward. Felsefa min ya dadwerî zelal e. Dadwer debê serbixwe be û qanûna birêve bibe nek çê bike. Demokrat ditirsin dengê komariyan serkeve li ser dadgeha bilind û bawer dikin ku ev yek wê mafê jin û kêmaniyên regezî bixe metirsiyê de. Her wiha ew ditirsin bi rêya serkeftina Kavanaugh desthilatdariya Trump li ser dadgeha bilind zêdetir be. Komarî di wê baweriyê de ne ku Kavanaugh berbijarê herî baş e û di warê qanûn û dadweriyê de serkeftiye.